Ji Şehbayê ev dem û hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û deverek lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser rewşa jinê di şoreşa nozdehê Tîrmehê de rawestin. Weke tê zanîn Şoreşa nozdehê Tîrmehê ango Şoreşa Rojava bi navê Şoreşa Jinê tê nasîn. Gelo sedemên sereke yên guhêştine Şoreşa nozdehê Tîrmehê ango Şoreşa Rojava bi navê Şoreşa Jinê were nasîn çi ne? Rewşa jinê beriya Şoreşa nozdehê Tîrmehê û piştî Şoreşa nozdehê Tîrmehê çi guhertin û veguhertin tê de çêbî? Rewşa xweser di şoreşa nozdehê Tîrmehê de çawa xwe bi rêxistin dike? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikeve çi ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî rewşa jinê di şoreşa nozdehê Tîrmehê de em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekemîn birêz Ferîde Îbo, endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Efrîn û Şehbayê. Birêz Ferîde hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvana xwe yê duyemîn birêz Leyla Îbiş, ew jî endama Komîteya Perwerdê ya Xweser ya Kantona Efrînê û Şehbayê Birêz Leyla hûn jî bi xêr hatine. Beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em şoreşa nozdehê Tîrmehê hem li mîvanên xwe yê ja û qedirbilind hem jî li temaşvanên xwe yê ja û ezîz pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Leyla de dest pê bikin. Birêz Leyla niha wek tê zanîn di nozdehê Tîrmeha sala 2012 de şoreşekê dest pê kiriye ew şoreşî Bi navê Şoreşa Nozdehî Tîrmehê ango bi navê Şoreşa Rojava li herêmên Rojavayê Kurdistanê ango li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye, heta roja îro jî berdewam e, salvegera wê duwazdemîn e. Eger mirov bixwaze têkevê kûrayiya vê şoreşê û taybet milê xosertiya vê şoreşê yanî rewşa jinê di nav vê şoreşê de bigirê dest. Rewşa jinê Di hundir şoreşê de bi çi rengî ye û beriya şoreşa nozdehê Tîrmehê ku dest pê bike rewşa jinê çawa bû? Vê yekê çawa dinirxînin? Kerem kin. Em jî spasiya qenata me yê Rojava dikin. Ê her û derfet dayî me em tevî vê bernameyê girîng bibin. Bi rast e roj mijarê her û em hînin ser ziman mijarekî ji bo bi taybet wek jinekî wek tevgerê jin mijarekî herî girîng e. Hebûna jin e. Di vê rojê de em dixwazin nozdeh Tîrmehê li hemî hevalên ê hir û ji bo vê dozê gihîştina asta şehadetê em li wan pîroz bikin û bi taybet ê hir û xwedî vê fikrê, xwedî vê felsefê ê hir û hêştî jin bi vê astê gînê û bi vê îradê gînê em li Rêber Apo pîroz dikin. Û însanên hir û destekdayîna dayî jinê û hevaltiya jinê heta roja niha dike em bi taybet em bi rêzgerî bi rêzgarî em silav dikin û em silavê xwe digihînin Îmraliyê û em dibên em ê xwedî wê fikra te derên xwedî hevdiderketin û vê dîsa em dibên 19 Tîrmehê em li hemî hevalên xwe pîroz dikin, li hemî şervanên me hîro li xeta yekemîn parastina nirxên welatê xwe dikin û hevalên ê hîro berxwedaniya li serê gerîla li serê çayên azad dikin, li hevalên me yê gerîla hîro pêşengtiya vê projeyê dikin, em li wan jî pîroz dikin û bi taybet em li hevalên bi mehr hazir jî em pîroz dikin û bi hêvî ne. Hev şoreşa şoreşekî bibê azadiya hemî gelan, bêtir azadiya hemî jina jî. Lê ji bo mijarê hiro em kanibin hînin ser ziman. Bi rastî tiştên berî 19 Tirmehê em kanin rewşa jin hînin ser ziman. Bi taybet yanê însan di kesayeta xwe de ji dest pê bike û hemî jinên hiro di wê deverê de vê re ciyan dikir bi taybet wek Rewşa hiro me di hundir. Alana Sûriyê de di welat di Sûriyê de me ciyan dikir. Bi taybet berî şoreşê em kanin tişt nahînin ser ziman. Bi rastî em çiqasa bibên tiştî hiro me ketine ferqa vê tiştî em li ku bîn û em hatin gihîştin ku derê. Tiştê me ciyan dikir çi bî û niha em ciyan dikin çi ye. Bi taybet tiştê me ji berî Şoreşa Rojava me ciyan dikir ew berî Tevgera me ya Azadiyê derkevê me ciyan dikir em bibên belkî ciyanekî vê wete bî. Ji ber ti taybet te bi îrada xwe ciyan nedikir, te bi hebûna xwe ciyan nedikir, te bi çanda xwe ciyan nedikir. Lê Em dikarin bibin civaka me li ber helandinekê diçû. Ji ber dijmin em zanin her tim dixwazin însana ji çanda wî dûr bixin, ji zimanê wî dûr bixin. Hev tişta jî me li ber çav didî. Lê em nediketin ferqê wê tiştî. Me nedigot em di vê milî de em tên helandin. Lê bi avakirina vê şoreşê bi rastî ne bes jinên Kurd ê rast ev şoreşa bi pêşengtiya jinên Kurd tê kirin. Ne bes jinên Kurd hemî jinên hiro li ser axa Sûriyê û li hemî çar perçeyê Kurdistanê ciyan dikin. Bi rastî em bibên em ciyanekî mirînî me ciyan dikir. Tiştê herî bi êş bi me re derbas dibî demê te nikanî bi zimanê xwe biaxifta. Demê te tiştê di dibistana de dixwend ti cara dîroka te nedihat ser ziman. Lê em nediketin wê ferqê. Ji ber em însan înî em ji her tiştekî dijmin hêştibî em dûr kevin. Teban hev jî siyasetekî, zihniyetekî haqasa sal li ser civakekî hatiye meşandin bi taybet me re wete didê. Hetim civak bi seda wek me yimkin di qirkirinê re jî derbas bîn. Heta niha meselen tiştê wan netên xiyankirin, hatine îbadekirin, hatine îmhakirin, hemî çandên wan hatine tinekirin. Lê em wek miletên Kurd em jî li ber wê helandinê diçûn. Em vê rastiyê bînin ser ziman. Demê Em ji çanda xwe dûr diketin, ji çanda xwe yî civakî dûr diketin, ji çanda xwe yî exlaqî dûr diketin. Hemî me giranî dida bêtir tiştên hiro me di xwe de wek digot refehiyet me didî. Me bi zihniyetekî şaş me hatibî naskirin. Azadî me bi awayekî şaş me nas kiribî. Çanda lîberalîzmê. Eywa. Temam. Tiştê lê em hiro di vê şoreşê de em karin hîn li ser ziman piştî avakirina vê şoreşê, piştî derxistina vê şoreşê bi taybet di Rojava de 2002 diya 19 tirmehê de nirxekî avakirinekî nû di hundir civakê de ava kir. Gava yekemîn Tiştî hatiye avakirin bi rastî însan cihê kêfxweşiyê ye. Demê hiro însanekî ha qasa sal bindest bê, vê îrade bê, vê tişt bê li eme tu bi werê bibê tu wek civak tu xwe xwe bi rêva bibê. Tiştkî herî bo te bî. Ji bo me jî û şoreşekî bêtir giranî da rola jinê. Bi taybet wek mey jin bêtir vê şoreşê yanê Derfet da jinê ku ji bo jin vê pêşengtiyê bike. Taban hev jî ne li ser. Belê birêz Leyla biborînin, niha eger mirov hinekî wek mînak yanê bînê ziman beriya şoreşa nozdehê tîrmê te dî we hin mînak anîn ziman bi giştî ji bo civakê. Niha ji bo jinê yanê jinê çawa jiyan dikir? Wek dibê bi çi zihniyetê jiyan dikir? Rastî çi dihat? Temam heval Birêz Mihemed niha tiştê jinê berê şoreşa Rojava ciyan dikir ciyanekî koletî bî. Ciyanekî vê wete bî. Ciyanekî di bin adet û irfên hene hatibî xetimandin. Di bin navê diyanetê de, di bin navê eybê de, di bin navê şerefê de bi taybet tev tiştina giştî ev siyaseta li ser jinê. Hêştin hetim jin ji hemî tişta dûr kevê. Di civakek zayendparêstî de. Eywa. Erê, ji ber vê de jî yanê tiştê li ser jinê em dikanin bibîn dihat meşandin, yanê bi taybet şexsiyeta jinê hatibî helandin di her alîkî de. Tevlîbîna jin tinebî, îrada jin tinebî, nirîna jin ji bo biryarekî ji bo heqê xwe tinebî. Ji ber vê de jî yanê em dibên me destpêkê de jî got yanê ciyanekî vê wetayê bî. Rast em dibên ji bo me civakê deng kir lê em ji bo jin jî hîn bêtir vê wete bî. Lena rengê jin tinebî. Bi taybet hiro demê em dibên vê şoreşê de çima hev tişta hat pêşxistin, lano şoreşên rabîne bi rastî di şoreşa rengê jin tê tune bê tê helandin. Nikanê ciyê xwe bigirê, nikanê yanê hestengî ew tewazunekî di hundir civakê de çêbike. Ji ber ku nîvê civakê felç dibe. Eywa, ber nêvî civakê tê îrada nêvî civakê tê tinekirin di şexsiyeta jinê de. Hetim jî dijmin dixwast vê îradê vê wete bêlê. Bi taybet îrada jin vê wete bêlê ji bo kanê bê civakê jî vê wete bêlê. Di şexsê jinê de dixwast civakê jî vê rol bêlê. Ji ber êhro civakê perwerde dike, êhro dêlê zihniyetekî wekevî, edelet warê avakirin jin bî. Lê me demê jin rast vê tundiyê dihat, rast zayendperestî dihat, rast hemî tişta dihat. Hev tişta jî di hundir jinê de nekokik dihat avakirin. Nikanî baş civaka xwe bi rêxistin bikira, perwerde bikira. Li ser zihniyetên rismeliyet ew Diye ola civak yanê malbetên xwe perwerde dikir, zarokê xwe perwerde dikir. Ji ber vê de jî zeîftiya hundir civakê de derdiket û dihişt civak bi vê astê gînê ne rastkirina perwerdeyên rast di hundir civakê de bi taybet di riya jinê re. Ji ber vê de jî em tim dibînin tundiyên li ser jinê tê meşandin û heta rojê me niha hîn berdewam e. Dixwazin di şexsê jinê de îrada civaka jî tune bikin. Lê em bi ne em bibên Sûriyê tenê hûnin dest, bi hezara jin jî her çar perçeyê Kurdistanê. Yanî ev wek dibe hişmendiya serwer e li tevahî gerdûnê. Tevahî gerdûnê. Yanî hiro em dibên li dewletên îmkên ê bi navê demokratiyê ban dikin, dewletên Ewropî em e ka mafê jin. Rola jin, rengê jin, rin jin bi rengê xwe kar bike, bi zihniyeta xwe kar bike, bi hebûna xwe kar bike. Lê hetim jin aîdê xêrî xwe ye. Di ku derê de dibe bibe em demê wekevîk netê avakirin, hetim jin aîdê xêrî xwe ye. Û hetim jî ev siyaseta ser jinê me. Ji bo jin aîdê xêrî xwe be, ne aîdê kesayetê xwe be. Ne aîdê kesayetê xwe be. Ji ber vê de jî em kanin bibîn ne bes di vir de di hemî devera de di hemî dewletên heyî de dewletên di her çap di Şengalê de em dibînin me di Şengalê de jî dî çiqasa hêriş bêtir jinên ne birêxistinkirî rast çi tên rast hêrişên qirkirinê tên, rast her tiştekî tên. Lê em em niha ji bo şoreşa nozê tîrmehê. Belê birêz Leyla, ez ê wê pirsê ji birêz Ferîde bipirsim. Em ê herin gel birêz Ferîde. Birêz Ferîde niha birêz Leyla jî qalê kirê beriya şoreşa nozdehê tîrmehê rewşa jinê di çi rewşê de bê, bi çi zihniyetê jiyan dikir. Te dî wek Aîdî xeyrî xwe bî, ne bi îrada xwe jiyan dikir, her tim bê însiyatîf bû. Niha ev beriya şoreşa nozdehê tîrmeyê. Niha em têkevin wek dibê çarçoveya şoreşa nozdehê tîrmeyê. Rewşa jinê di hundir şoreşê de bi çi rengê bû? Berî her tiştekî Şoreşa nozdeh Tîrmehê, şoreşa vejînê, şoreşa azadiyê em li Rêberê Rêber Apo bin bareko pîroz dikin, li gerîlayê serî çiyan bin bareko pîroz dikin, li xwedawendê şoreşa jinê yê ku dixwazin rengê civakê, rengê şoreşê, rengê dinya alemê bixeyrînin em bin bareko pîroz dikin. Niha weke em zanin jin piştî ku tekoşînekî mezin hate kirin, jin gihîştin astekî hêdî qirta laşekî bê ruh bî. Lê ema bi bi şoreşa roj rojava re, bi şoreşa nozdeh tîrmehê re vejînekî nû hate avakirin. Yanî wîledekî nû hate çêkirin. Ev vejîna ku hate çêkirin sereke jinê tê de cihê xwe girt. Di her milekî de cihê xwe de girt. Di milî civakî de, di milî aborî de, di milî leşkerî de, di milî siyasî de, di milî diplomasî de, di her milekî de cihê xwe girt. Bi avakirina, îlankirina Rêveberiya Xweser êdî saziyê me jî hatin avakirin. Ji bo gel bi xwe xwe bi rê ve bibe, di hundir vê birêvebirinê re dibe ku jin jî tê de hebin. Ji ber ku şoreşa Rojava besma xwe li dîrokê xist. Bi têkbirina DAIŞ di hundir Reqê de. Bi pêşengtiya jinê di hundir Efrînê de hêşte nirînê dinya alemê li ser vê şoreşê werin xeyrandin. Ji ber wê jî saziyê ku hatine avakirin çi saziyê medenî bîne, saziyê sivîl bîne, çin saziyê eskerî bîne yên civakî bîne di hundir saziya giştiya de jina tê de ciyê xwe girt û bi erkê xwe rabîn. Li ser vê esasê jî seroketî got Şoreşa Rojava ez diyarî jinê dikim. Ê ku dema serokekî weke Serok Apo yê ku jin ji koletiya 5000 sal derxist û rê li pêşê doxre kir û azadiya rast da pêşe wana û ji jinê re got ya xwe be li azadiya xwe bigere. Ji ber ku dîroka koletiyê hate nivîsandin lê ema dîroka azadiyê divê ku bi destê jinê were nivîsandin. Ji ber vê yekê jî amaneta ku seroketiyê kirî destê me û erka li ser milê me divê ku em bi xwe li azadiya xwe bigerin. Rê li pêşa me doxri bê. Em jî tê de weke jin em di vê xetê de bi bi barê xwe rabin. Dema ku saza hatin avakirin jina dindir saziya de cihê xwe girt. Sîstema hevseroketiyê hate dînandin. Sîstema hevseroketiyê divê ku hevalekî xurt bê hevalekî jin bê. Ji bo em rast kanibin bingehê saziyê xwe ava bikin ev sîstem jî hate meşandin. Di astekî em nabên astekî 100% serkeftî lê ema di asta herî jor de Jinê rola xwe di hundir saziya giştiya de lîst. Di hundir saziya de ku dema besma jinê derket, em ji komîna de dest pê bikin û heya rêveberiya xweser di her ciyekî de sîstema hevseroketiyê hate rûnaşkandin û li ser vê esê kar û xebat hate meşandin. Li hemberî vê yekê jî Sîstema kapîtalîzmê, sîstema reesmaliyetê ev yekê qebûl nake. Ji avakirina Partiya Karkerê Kurdistan de heval hev seroketî Rêber Apo hevaltiya jin bi hevalekî jin re di dir wê sîstemê de kir û xweste jina biherkînê nav vê şoreşê. Ji roja yekê de êriş li ser Partiya Karkerê Kurdistan hatin avakirin û heya roja me Niha êriş tên çêkirin. Ji ber ku gor sîstema reesmeliyetê ku dema tu bixwazî civakekî binpê bikî, civakekî tune bikî yan civakekî ji meydanê re bikî bihelînê, dibe ku tu di şexsê jinê de tê êrişî li ser bikî. Ji ber wê yekê jî ti carî êrişa li ser jinê nesekinandin. Ev jî bi destê kê hate kirin? Bi destê dewletê Tirkiyê, faşîsta Tirkiyê û bi destî komikê çete yê ku hatine avakirin. Mînakê vê jî me got di di Efrînê de jî derket, di Reqê de jî derket, di Serê Kaniyê de jî derket, di Şengalê de jî derket. Dema dîtin jinek pêşengtiyê dike, kar û xebatê dimeşînê, dixwaze civakê sererast bike, civakê bi rê ve bibe, di şexsê wê jinê de êriş kirin. Mînakê wê jî pir in. Di hundir Şengalê de dema êriş li ser Şengalê çêkirin ji ber ku ew Şengalê dîroka Kurda dibînin. Êriş Şengalê kirin bi bi sedan û bi hezaran jinên Kurd, jinên Êzidî weke sebî girtin birin, yesîr birin, di sûka de erdê firotanê kirin. Çima erdê firotanê kirin? Dixwazin dîroka Kurda ji bin de tune bikin. Di şexsê jinê de tune bikin. Di şexsê jinê de ev êriş li ser hate çêkirin. Di Efrînê de dema êriş li Efrînê hate çêkirin, Bi bi şehadeta heval Barîn Kobanî dema xwestin bi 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 laşê şehîdekî bilîzin tê tê asta ku me nas dike çi qasa kîn û û heqdê vê komikê hêriş dikin û vê vê dewletê ku vê re bîne hevkar li ser jinê heye. Yanî kîna wan di wê yekê de derdikeve meydanê. Êrişa serî kaniyê ku dema çêkirine rêheval Hevrîn Xelef hevalekî jin bû ji bo pêşeroja Sûriyê giştî difikirî. Di milê siyasî de Sûriyekî demokratîk ava bikin. Sîstema jinê tê de were avakirin. Sîstema ku dewleta dixwaste li gor xwe ava bike, guhertinekê tê de çêbike. Êrişa li ser heval Hevrîn Xelef û dîsa eyne yanê dema êriş dikin, şehîd dêxînin, têr nabin, hîn bi ser de bi laşê vê hevalna jî dilîzin. Ev. Wehşiyet û nifretên dewletên hegemonîk, dewletên faşî, wehşiyeta wan aşkere aşkere li pêşê dinya alemê derdikeve meydanê. Heval Arîn Mîrkan bû sembola serkeftinê di ndir Kobaniyê de. Hêşte ku dewletê Tirkiye û bi hevkariya xwe quweta duyemîn di ndirî NATO de di Kobaniyê de bi fedekariya heval Arîn Mîrkan têk herê. Terûla herî mezin yê ku dinya alem aciz bî li hemberê di hindir reqê de bi pêşengtiya jinê têk çûy. Bi çalakiya fedaî ya Avesta Xabûr di hindir Efrînê de ev giştî hevdu temam dike. Ev jî bingeha xwe ji ku derê digire? Bingeha xwe ji fikr û felsefa Rêber Apo digire. Ji hevalên destpêkê yê ku di vê xeta azadiyê de bîne mînaka sembola azadiyê, xeta azadiyê mînaka wê heval Sekîne bî. Heval Bîrivan bî, heval Rehşan bî, heval Zîlan bî. Ev êrişê dewletê yê ku li ser jinê têne kirin, yanê yekemîn dewletê Tirkiyê êrişî tevgerê kir, kîn û nifretê xwe derxistin meydanê bi şekilkî aşkere. Tek hevalekî jin ji bo azadiya jinê li ku derê têkoşîn dike, li ku derê kar û xebatê xwe dimeşîne, dewletê Tirkiyê dîreken berê xwe didiyê. Mînakê wê di Efrînê û Serê Kaniyê û Kobaniyê û Reqê de me dan. Ne ev tenê, ji ber ku heval Sekîne hevalekî destpêkê di ndir vê şoreşê de ji bo azadiya jinê têkoşîn dikir û kar xebat dikirin. Di salên heştî de girtin xistin zîndanê, îşkenca herî mezin li serê vê hevalê meşandin. Çiqas heval dan ku ev heval Teslîmkariyê qebûl bike, teslîmkarî qebûl nekir. Hêdî qirta çare nedît. Yanî aciz bîn li hemberî wê ji zîndanê derxistin. Carekî din heval Sekîne berê xwe da Rojava, berê xwe da çiyayên azadiyê. Carekî din berê xwe dan nav rêxistinê. Dema derbasî Ewropa bî, dewrisî Fransa bî dewletê ku herî demokratîk xwe dibîne ku ji bo wê derê Ji bo jinên bindest têkoşîn bike û vê fikrê belav bike, di wê derê de jî cehvê dewletê Tirkiyê qebûl nekirin, bi destê îstixbaratê xwe di wê derê de komkujîk derheqê sê jinên azadîxwaz çêkirin. Ev giştî wehşiyeta dewletê Tirkiyê derdikeve meydanê. Yanê em dema dibên şoreşa Rojava û rola jinê di şoreşa Rojava de bingeha me tevgera azadiyê ye. Ji ber ku em ji fikr û felsefa Rêber Apo, ji avakirina artêşa jin, ji avakirina rêxistina jin em bingeha xwe digirin. Em li ser wê esasê her tim em dêndarê wan in, em kar û xebatê xwe li ser esasê ku em gêrêdana xwe bi xetê şehîda re bimeşînin, em kar û xebatê xwe dimeşînin. Em hewl didin ku em bigihînin hemû jina, em azadiya jinê ya rast em bi jina giştî ya bidin naskirin. Ev yek ne tê qebûlkirin. Çima ne tê qebûlkirin ku dema jin azad bibe wê civak jî azad bibe. Em dibên nîvê civakê mêr e, nîvê civakê jin e lê ema em ji bîr nekin wê nîvê din jî bi destê jinê tê perwerdekirin. Ji ber vê yekê jî ev ne tê qebûlkirin li hemberî dewletê Dir'esmelî. Roj bi roj êriş li ser vê sîstemê zêdetir dibe, li ser xeta azadiya jinê zêdetir dibe. Her tim bi destê dewletê Tirkiyê hewl didin ku di şexsê jinê de şoreşa Rojava, Şoreşa azadiya jinê, tevgera azadiyê vê şoreşê zeîf bêxînin, bi şûnda gava bavên. Lê ema kar û xebatê tê kirin. Asta kar û xebatê êdî bûye astekî Rojava derbas dike. Ji ber wê yekê jî di hundir şoreşa Rojava de bi hezara Hevalê jin xwe kirin qurbanî ji bo parastina vê xetê bikin, parastina vê xakê bikin. Tala me qehremanên weke Zîlana, weke Sekîna, weke Birîvana, weke Rehşana, weke Zîlana, weke Birêtana hene. Şopdarê vê însanan jî bi hezara bi hezara derbasî nav refê gerîla bên di Nav refê gerîla de cihê xwe girtin. Bûn mînak di pêşengtiyê de, pêşengtiya şoreşê de, wê pêşengtiya şoreşê li ku derê were xwestin ê bikin. Şoreşa Rojava wê li ser xeta vana berdewamiya xwe bike. Bi rengê jinê, bi pêşengtiya jinê ê şoreşa nozdeh Tîrmehê bike şoreşa serkeftinê. Ji bo em kanibin hîn zêdetir kar û xebatê xwe bimeşînin. Armanca me yê sereke wê azadiya Rêber Apo be. Ji ber ku însanê ku em fêrî azadiyê kirin, xeta azadiyê li pêşê me rast kir. Heger çiqasa tekoşîn bilind bibe, çiqasa kar û xebat were kirin, heger Rêber Apo fîzîkî azad nebe. Wê em ê azadiya xwe her tim kêm bibînin. Ji ber wê yekê jî tekoşîn û xebata me ê di vê astê de kar û xebatê me ê warê meşandin. Em hewl bidin şoreşa Rojava em bikin şoreşekî cîhanî. Di hindir cîhanê giştî de jina Kurd, jina ku pêşengtî di hindir şoreşê de kirî, yê ku giştina asta şehadetê û yê ku niha di nav kar û xebatê de bibin mînak ji dinya alemê re, hemû jinên dinyayê azad bikin. Di demê piştî ku dew du sal derbas bîn di ser şoreşa Rojava de em dibînin yanê jin ji Afxanistanê, ji Ermenistanê, ji ji hemû dinyayê berê xwe didin Rojava. Tên dixwazin saziyê jin yê ku hatine avakirin çi Kongra Star bê, çi Tecemua Zenobîye bê, Weqfa Jin e, Rêxistina Sara ye. Edaleta jin e. Ev saziyê xweseriyê ku hatine avakirin, ev rêxistinên xweseriyê ku hatine avakirin dixwazin jê mînaka bigirin. Ev mînaka ku jê bigirin derbasî nav xwe bikin, di nav xwe de jî pêk wînin werin. Ji ber ku dewletê ku herî dibên em demokratî ne, tehalufê ku navberê çiqasa dewlet de hatine çêkirin, dewletê ku sedsal di ser wan re derbas bîne hatine avakirin, weke niha di nav Sîstema me de tevgerê jin, saziyê jin hene tune ne. Rêxistinê jin wekî niha nehatine avakirin. Ji ber wê yekê dixwazin tecrûbe ji me bigirin, bibin tecrûbe, dixwazin tecrûbê Rojava derbasî nav xwe jî bikin. Ji ber vê yekê jî roj bi roj em bi xeteriyê re jiyan dikin, em bi êrişa re jiyan dikin. Ev xeterî û jiyanê ku tê xeter û êrişê ku têne çêkirin yê ku em pê re jiyan dikin, ev tê weteya ku serkeftina şoreşa jinê ya ku bi dest xistiye. Ji ber ku dema ku serkeftin têne çêkirin, te xwestî nexwestî em ê di astengeriya derbas bibin, êrişê werin çêkirin. Lê ema çiqasa êriş dijwar bibin, kar û xebatê me jî hîn zêdetir xurt dibe, îrada me mekin dibe, îsrara me ji bo azadiyê hîn zêdetir mekin dibe û di vê astê de kar û xebatê me têne meşandin. Belê, baş e. Em ê werin gel birêz Leyla. Birêz Leyla niha birêz Ferîde jî tedî qala rewşa jinê di hundir şoreşa nozdehê tîrmehê de çawa xwe rêxistin kiriye, destkeftiyên ku bi dest xistine, ji wê asta ku bê îrade jiyan dikir berî şoreşê bî xwedî îrade di gelek cihan de cihê xwe girtiye. Niha em werin pirskê bipirsin, te dî her tim şoreşa nozdehê tîrmehê ango şoreşa Rojava bi navê şoreşa jinê tê nasîn. Yanê wek nasnameya xwe şoreşa jinê ye. Î ji ber çi navê şoreşa jinê li şoreşa nozdehê tîrmehê hatiye kirin? Zetî tiştê heval Ferîde gotiye, tiştê em dixwazin bêtir pirsa te jî kiriye, tiştê hir û em ser esasê xwe bi rêxistin dikin, bi taybet di şoreşa Rojava de tiştê herî bi nirx, herî bote ê hetim dijmin dixwazê vê tiştî di civakê de ava bike, me sîstema komîn a. Yanî em ê taban derbazî pirsa te kirî jî bibin avakirina komîn a. Hetim komîn avakirina civakê ye. Komîn civakbîn e. Tiştê hêr û dijmin hetim siyaseta xwe li ser meşandiye, dixwast civak ji hemî nirxên xwe dûr keve. Destpêkê de jî me behsê kir. Lê di hundir komîna de carekî du em ê ruhê civakî ava bikin. Ruhê em destpêkê civaka xwezayî de em dest pê dikin, em dibê çawa civak bi hevdira parvekirin hebî, hezkirin hebî, xwedîderketin hebî. Di hundir sîstema komîna de hev tişta, hev nirxayê were avakirin. Li hetim jî em dibînin dijmin dixwazî sîstema komîna hilweşînê. Şerê tey di hundir şerê teybet re, di alî şerê teybet re, di hemî cureyê re dixwazî vê bêtir vê projeyê tine bike di hundir komîna de. Demê em bibîn komînê me bi ser kevin, proja me jî bi ser keve. Ber civakbîn hat avakirin, kes nikanê bi civakekî yekbîn kanibê. Ji ber vê de jî em wetayê komînê û saziyên hatine avakirin bêtir em nirx dibînin. Ji bo me tevgera jin hevalê jî behsê kir hemî. Belê birêz Leyla ew di di asta giştî de yanî şoreşa te dî gelek sazî hatin avakirin. Em tenê werin serê xweser. Çima şoreş bî şoreşa jinê? Hiro em dibînin kedên hevalên jin didin. Hiro di aliyên sîstema hevseroketê de, hiro di aliyên artişbîna jin. Çima artişbîna jin hiro jin kir xwedî hêz. Hiro hebûna jin di hundir artişbûna jin de. Îdeolojiya hiro jin pê kar û xebatê xwe dike. Ji ber mebdeên herî girîng û herî bi nirx îdeolojiya me jin kar û xebatê xwe ser dimeşînê. Avakirina rihê welatparêzî. Hiro dijmin hetim dixwaze civakê di hundir de ji wê ruhê dûr bixe, ji ruhê welatparêzî û tiştnî berçav jî em dibînin. Hetim vê tişta li ser civakê tê kirin. Çawa xwebirêxistinkirin? Em ê xwebirêxistin bikin, em ê bi îrade bibin. Hiro pêşengtiya jin di di şerên hatine kirin, bi taybet em di şerê Efrînê de hûnin dest, di şerê Kobaniyê de. Bi rastî hiro rola jin, rengê jin bi hemî cûreyên xwe hat xiyankirin. Pêşengtiya jin kiriye û berxwedaniya jin kiriye. Ê hiro êştî jin xwedî vê şoreşê derê, xwedî tiştî hiro seroketiyê gotiye bi pêşengtiya jin e. Bi rast em dibînin der ketina heval Nisrîn hundir Qesra Spî. Bi rastî yanê erê cara yekemîn jinekî bi cilên eskerî bi vê hêzê û bi vê baweriyê Derbazî cîkî bi vê ewê dibe. Hev jî tê mana avakirinê avakirinêkî çiqa xurt û îradakî çiqa xurt di hundir artêşa me yê jin de hatiye avakirin. Nasnameya jinê didê pêş. Nasnameya jinê bêtir didê pêş. Di hemî di eleqatên me yê tîkilî de hiro em dibînin hemî hevalên me yê hiro kar û xebatên ê dubilmesî dikin hevalên jin ê hiro vê fikrê Dêlin bi cîhanê werê naskirin, bi taybet bûyerên hir û di Êranê de, şoreşa di Êranê de hatiye avakirin, piştî şehadeta Cîne Emînî, em medî Jin Cîhana Azadî hev slogana di bî slogenekî cîhanî. Bî milkê jîyanê tevayî. Hir û hemî jin bi vê sloganê pêşengtiyê dikin. Dibên em jî xwedî vê sloganê derin. Em jî hemî dixwazin di vê ciyanê de azad ciyan bikin. Hev jî tiştekî ne hêsan e, tiştekî ne normal e. Ji ber vê de jî hev tişt nê hir û nirxên jin, rêxistina jin ava dike, hêşt jin xwedî vê şoreşê bê. Di hemî aliyên xwe yê eskerî de, siyasî de, dubulmesî de es û bi taybet di. Di di tevahî warên jiyanê de cihê xwe girt. Cihê xwe girt û hêşt rengê jin di hemî qadadan werin diyarkirin. Edî ew qaîde hebû demê digotin jin nikare bike, jin ne ê siyasetê ne ê leşgerî ye. Ev şoreşa nozdehê Tîrmeyê ew Sewabitên ku tevayî li dinyayê ji bo jinê şikandin. Rast e, hevala me jî behsê kir, pêşengtiya meselen di şoreşa di Kobaniyê de, di şerê di Kobaniyê de, di hemî di Efrînê de, di hir û di çayên mîdya de, çayên azadiyê de hêr û jin pêşengtiya wê dike, xwebirêxistin dike. Rast e, hetim jin digotin ne xwedî îrade ye, ne xwedî hêz e, nikanê tişt milî eskerî de kar û xebat bike, jin ne a siyasetê ye, jin ne a Têkiliyên eleqetên dubilmesiya hetim jin dixwastin bişkin li eme hir û di şoreşa Rojava de rengê jin di hemî qada de hat bêlikirin. Di hemî kar û xebata de siyasetmedar e hir û em dibînin leşger e, fermandar e, di hemî mamoste ye, di hemî tişta de hir û rastî jinê xwe diyar kir. Ji ber vê de jî hir û em dibên şoreşa Rojava yanê Em bibên hir û pêşengtiya hemî jinan jî dike û hir û ê hêştiye jin carekî din ciyan nirîna xwe li ser jin biguherê. Zetê wek tiştê em dixwazin hînin ser ziman jî hir û wek qadan perwerdê bêtir giraniya me li ser guhartina zihniyet e. Ji ber pêşxistina vê zêhniyetê ha qasa sal li ser me hatiye meşandin, hêştî hiro em bi vê astê gînin, civakekî vê bawer bê, jinekî vê bawer bê. Ji ber vê de jî hiro em tiştê hiro em didin dest bêtir di hundir qada xwe perwerdê de guhartina zêhniyet ji herd aliya re. Ji ber ev zêhniyeta li ser herd aliya hatiye meşandin. Ji bo hevalê mêr jî hatiye meşandin, hevalê jin jî. Ji ber vê de ji wek Kongreya Star bêtir akademiyên xweser hatin vekirin ji bo hevalên mêr jî pêşengtiya jin e û ji bo hevalê jin jî. Perwerdeyên xweser bo taybet ji bo hevalên mêr ne Ji bo em kanibin bi hev re bi çareserîkê gînin. Hevjiyana azad. Hevjiyanekî azad gînin. Tiştê em tê de hatine fetisandin em serast bikin. Em jî bi herd bi aliya de ê were çareserkirin. Ji ber hev tişt zihniyeta jî ge em guhartinekê em hevjiyanekî azad ava nekin em nikanin vê zihniyetê guhartinê tê de çêbikin. Hev jî Ew rêbaza ku ji xelasbûna ji wê zihniyetê ye. Rêbazekê ji bo em kanibin ji vê zihniyetê ha qasa sal ser me hatiye meşandin em her cins xwe jê azad bikin. Gem her cins jê xwe jê azad nekin, her tim hevnekokiyê were ciyankirin. Hevtim hev tiştna ê di hundir me de werin avakirin. Ji bo wê jî hev tiştna yanî bi me pir pêwîst in. Gemkane bin bêtir em vê rengên çalakiyên hir û tên kirin. Çalakiyên bi pêşengtiya jin tên kirin. Belê em ê werin ser wê birêz Leyla ji pêşerojê wî nê çi bikin. Niha em ê herin gel birêz Ferîde. Birêz Ferîde niha ji bo yanî mirov kênê bê Hevrûkirinekê çêbike. Yanê te dî tevgera jin ya cîhanî heye bi navê famînîzm tê nasîn. Cudahiya wê û cudahiya wek dibê rêxistina jinê ango tevgera jinê di hundir şoreşa nozdehê tîrmeyê de. Ferq û cudayî di navbera her du tevgeran de ango her du rêxistinan de çi ye? Rast e, di hundir dinya alemê de pir şoreş rabîn. Di hundirê wê şoreşna de di astekê de jin ketin nav. Lê ema erkê wê jina dihate diyarkirin. Dema ku jin bixwaze xwe azad bike, bigihîne azadiya xwe, divê ku bi xwe li mafê xwe bigere, ne erkê wê were diyarkirin. Yanî ferq û cudahiya di navberê me û navberê tevgerê di femînî de tevgerê femînî di hin ciya de di astekê de yanî dema ku digihînin daxwazê xwe berî ku bigihînin daxwazê xwe di cina de disekinin xwe kilît kirine. Niha meselen weke tevgera azadiyê Bi şehadeta Heval Bêrîtan dema artêşbûna jin hate avakirin, êdî artêşekî serbixwe. Jin bi xwe xwe perwerde bike, îhtiyacatê xwe pêk wîne, kar û xebatê xwe, perwerdê xwe, ferzê xwe, Ji bo xwe bifikirê. Civînê xwe, konferansê xwe, çi pêwistiyê wan hene bi xwe, îhtiyacatê xwe ji lojîstîkê de, ji her milekî de pêk wîne were temam bike bi xwe li ser. Milê xwe dînê. Hereketê femînî di milê di vê milî de hinekî negihîştin vê astê. Ji ber ku her tim bi azadiya jinê ban dikin, dixwazin xwe azad bikin lê hin di hin tişta de xwe girêdayî dikin. Ê ji ber wê yekê jî ku dema însan xwe bixwaze azad bike û xwe girêdayî cîhetekî din bike însan nabe ê xwe. Dema em bibên. Yanî we wîn wek tevgera jin Tevgera Famînî we lêkolîn kir, tiştê ku wan tê de kêm mane wîn wê derbas dikin, sererast dikin. Em nabên ino meselen wan kar nekir yan hewldanê wan tune bîn. Hene, hene hewldanê wan hene û heta niha hewldanê tevgerê femînî hene. Hinek tevger hene. Yanî heta niha di nav têkoşînê de ne ji bo azadiya jinê. Yanî mînakê wê jî li dinya alemê derketin. Meselen ew jinê ku di me'melê de hatine şewitandin tu carî neyên jibîrkirin. Meselen sê xwişkê ku bi wehşiyetikê hatine kuştin ew giştine asta şehadetê yê ku mafê xwe xwestine ev tu carî neyên jibîrkirin. Ev giştî bingehek heye di dinya alemê de bingehek hate dînandin. Lê ema dibe ku wê bingeha rast were dînandin. Dema ku bingeh rast were dînandin, dibe ku kêmasi û şaştiyê ku di dir dinya alemê de hatine kirin, em nekevin wê kêmasina ji bo em rast bigihînin azadiyê. Em tiştê heyî lêkolîn dikin, tiştê kêm yan şaş rexne dikin, li ser wê esasê ji tiştê rast têne dînandin. Ema tevgera azadiya Jin ya Kurdistanî di milê leşkerî de xwe bi rêxistin kir, di milê siyasî de xwe bi rêxistin kir, di milê aborî de xwe bi rêxistin kir, di milê civakî de xwe bi rêxistin kir. Sîstema hevseroketiyê di hundir komîna de hate dînandin, yanê tova biçûk di hundirî rêxistinê de heya asta giştî. De niha derbasî ku derê ba, sîstemê hevseroketiyê tu dibînê. Dema sîstema hevseroketiyê hate dînandin li ser esasekî ku wekhevî û edalet hebe. Hevdu temamkirin. Hevdu temamkirin e. Ji ber ku di hundir gerdûnê de li ser esasê du newata jiyan tê meşandin. Di hundir sîstemê de ku heger Her du hevserok bi hevdu re temam nekin ne tê temam ku wê kêm bimîne. Ji ber wê yekê jî dibê ku sîstem ji bin de rast were dînandin ji bo em bigihînin avakirina civakekî rast. Niha hevalê min jî got ji bo civak rast were Avakirin, dibe ku bingehê wê rast be. Bingehê wê niha sazî hatin avakirin. Sîstema hevseroketiyê jî hate dînandin. Ji komê de komînê de û heta rêveberiyê kanton û rêveberiyê herêmê hatin avakirin. Lê ema tenê di vê derê de gereke em nesekinin. Tiştê ku em bikin Her du cins bi hevdu re jî werin perwerdekirin. Rast e em dibên jin nîvê civakê ye, mêr nîvê civakê ye. Nîvê civakê jî jin perwerde dike. Heger jin li ser esasekî rast netê perwerdekirin, nikane wê nîvî din jî rast perwerde bike. Ji ber wê yekê dibê ku dema em dibên em şerê zihniyetê dikin, zihniyeta desthilatdariyê em tune bikin, bikujin çi di şexsê jinê de biye, çi di şexsê mêr de biye, dibê ku her du civak, her du cins bi hevdu re werin perwerdekirin. Dema ku her du cins bi hevdu re werin perwerdekirin, wê demê em ê bingehê civakê rast perwerde bikin. Ev jî bingeha xwe ji ku derê digire? Ji şoreşa ku hatî avakirin digire. Di hindê hereket hereketê femînî de di cina de çi kirin? Di cina de yan xwe aîd dîtin yan jî xwe kuk carekê qut kirin. Dema tu qut bikî tu civakê qut dikî. Em naxwazin em civakê parçe bikin, em naxwazin civakê em qut bikin. Ji ber ku civak netê qutkirin. Ji bo berdewamiya civakê, berdewamiya gerdûnê civak neyê qutkirin. Lê ema li ser esasekî rast gerek e werê girtin dest û werê perwerdekirin. Ê di vê derê de tiştê ku me got yanî tiştê ku kêm mane, tiştê ku zeîf mane, kêmasiyê ku derketine hatin rexnekirin. Hinekî carna di cina de mesen em wek hereketê femînî hinek cara têkilî çêdibin, danûistandin çêdibin. Hew tecrûbe ji me digirin, em tecrûbe ji wan digirin. Tecrûbeyê ku em gihîştiniyê em bi hevdu re parve dikin ji bo em bigihînin azadiya jinê ya rast. Ji ber ku di azadiya jinê ya rast de civak rast azad dibe. Êrişa ku li ser civakê tê çêkirin em nehêlbin carekî din dubare bibe yan bandorê li ser şexsê jinê bike yan tevgera jinê bike yan li ser tevgerên femînî bike. Em naxwazin vê yeka bike. Ji ber wê yekê em dixwazin lêkolîn rast werin kirin. Li ser wê esasê jî seroketî got got ku dema jin rast bixwaze xwe azad bike û rast tevgerekî azadiya jinê bi rêva bibe, pêwîstiya we bi çi heye? Bi zanista jinê heye. Li ser wê esasê jî jinolojî, ilm el mer'a, hate avakirin û niha di vê astê de di jinolojî de di astekî yanî pêşketî de kar û xebat tê kirin ji bo zanista jinê bibe zanistekî çi qasa zanistê ku heyî hene meselen di milî ekolojî de di milî Aborî de, di milî civakî de ev giştî di hundir xwe de hemêz dike. Ji ber ku civakê ji bin de lêkolîn dike û zanistekî rast dîdine. Ev zanista ê bibe azadiya rast ji bo jinê jî û ji bo civakê jî. Heger em dîroka xwe nas nekin, em nikanin pêşeroja xwe diyar bikin. Ji ber ku di pêşeroja me di dîrokê de derdikeve meydanê. Weke jin di dîrokê de xwedawend bî, wekhevî û edalet dimeşand, dibê ku em wê dîrokê xweş lêkolîn bikin, em xweş nas bikin. Çima jin xwedawend bî, çima gihîşte asta koletiyê, gihîşte astekê ku jin ji ber laşê xwe û bedenê xwe ve fey bike, civak ji ber jinê û ber bedena jinê ve fey bike. Gerek e vê tiştî giştî em nas bikin. Li ser wê esasê jî em pêşeroja xwe diyar bikin. Pêşeroja me ê di ku de were diyarkirin? Di hundir şoreşa jinê de, bi pêşengtiya şoreşa jinê were diyarkirin, di hundir zanista jinê de ê were diyarkirin û di vê derê de jî zati kar û xebat têne meşandin. Êdî yê ku sîstemê bi rê ve dibin, yê ku di astekî de kar meşandine tên lêkolîna. Di bi hereketê femînî re ketine tevgerê, kar û xebatê dimeşînin. Ev însan giştî wê tecrûbê xwe çi bikin? Wê tecrûbê xwe derxînin li ser erdil waqe. Li ser erdil waqe ev ê pêk were û di vê astê de kar û xebatê were meşandin. Em jî weke hereketa jin, weke Kongra Star li li vê derê li herêma Şehba yê ku em dendirî perçekî ji Rojava de cihê xwe digirin. Em jî dendir navê tevgerê de Gur îmkaniyetê heyî, gur derfetê heyî ji ber ku em di alanekî dûrpêçkirî de ne, em di vê derê de em hewl didin yanê em di her beşekî de xwe bigihînin jina, azadiya jinê bidin naskirin bi jinê û bi civakê giştî. Em jina perwerde bikin, jina ji koletiya ku li ser xwe qebûl kirine û tê de jiyan kirine ku jin bis bibin ê malê, ê ê hanîndinê zaroka, ê şîvê, ê paqijiyê, ê. Xwarinê em jinê ji wê xefkê derxînin û pê bidin naskirin, em jinê ber ve azadiyê birêxînin. Ji ber ku jin kanê xwediyê malê bê jî, kanê xwediyê şoreşê bê jî, kanê xwediyê welat bê jî û ev yek jî li ser erdil waqe yanê di di hindir şoreşa Rojava de encamê wê derketin meydanê û em rojane li pêş çavê xwe dibînin. Êrişa dijmin li ser me tê çêkirin jî ev îspata herî mezin e li ser Şoreşa jinê di hindir Rojava û di hindir Kurdistanê de. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Leyla. Birêz Leyla dema me jî diqede em ê pirsa dawî jî ji we bipirsin. Niha ji bo vê şoreşa hîn daha bêtir wek dibê xwe bidê rûnişkandin, berdewamiya wê hebe, te dî wîn rastî gelekî astengiyan tên. Yanî astengiyên wî rastî tên çi ne û ji bo şoreş berdewam bike Wînê çi bikin di demê pêş de? Bi rastî tiştê ser milê me ji bo em kanê bên xwedî nirxên hêro me bi dest xwe xistin em bêtir biparêzin. Proje Wek bibûrînin birêz Leyla, wek astengiyên wî rastî tên pişt re wînê çi bikin yanî di demê pêş de? Niha tiştê hêro em zehmetiyê dibînin di kar û xebatê xwe de. Me got, Hiro di hundir alanekî de hevalê me jî diyar kir, bi taybet em şehbe Hiro wînin ser ziman. Bêtir alanekî em zanin di rewşekî alozî de tê derbaskirin. Rixmî rêxistin bêtir destekdayîn heye. Lê tiştê Hiro di hundir şerê taybet de, em zanin şerekê taybet li ser civakê tê meşandin. Di rê ragihandinê re, di rêya enternêtê re dixwazin hetim civakê nerehetsizîkê ciyan bikin. Ji ber vê de jî tiştê hêro astengî ne bes di vir de di hêrişên hevalên me hêro pêşengtiya vê tevgerê dikin. Dixwazin di şexsê wê hevalna de îrada me tine bikin, îrada gel tine bikin, bi taybet îrada jin tine bikin. Astengiyên di hundir zehmetiyên dextên hir û li ser me tên kirin ji aliyên rejîmê, ji aliyê Îranê, ji êlan siyasetên hene dextê ji aliyên wan de li ser me tê çêkirin. Lê li hember vê dextê em jî bêtir tekoşîna xwe tiştê hir û me bi dest xwe xistî ti cara em dest jî jê bernadin û çû me soz daye şehîdên xwe Em ê xwedî nirxên şehîdê xwe derkevin. Ji bo em kanibin hîn bêtir vê şoreşê bêtir xurt bikin û bi hîn rengê wê bi rengekî ciyanî gînin, proja me yê hir û netewa demokratîk em kanibin tîkiliyên xwe bi gelên hir û bi me re ciyan dikin em bêtir tîkiliyê xwe bar re xurt bikin. Ji bo em kanibin destekdayînê wek rêxistina jin ê hir û dindir Sûriyê de hene em kanibin Destekdayînê bi hev didin li hember vê zêhniyetê ha qasa sal li ser vê şoreş li ser jinê û dixwazin di hundir vê şoreşê de jî carekî din siyaseta xwe bimeşînin li ser jinê gemkane bin xwedî hevdiderketin û li hember vê siyasetên hir û bi destên dewletên hegemonî dewletên ê hir û rismeliyet ê hir û dixwazin Ma li ser kedên însana ciyan bikin, li ser xwînên şehîdan ciyan bikin, em ê bêtir bi hevdîtina xwe, bi destekdayîna hev de em ê kanibin li hember vê tiştina biskinin û vê şoreşê bi di riya çalakiyê re bi riya hemî tiştên hir û wekî em jin jî zetî Di hetim di çalakiyên xwe de ne, di her derekê de ne di alana Şehbe de, di hemî di çar perçeyê Kurdistanê de, dewletên Ewropa hîro em dibînin çalakî nî ji bo azadiya Rêber Apo jî ê hîro xwedî vê şoreşê ye, ê bêtir hîro xwedî hevaltiya jin dike, em jî kanibin hîro bi li xwedî seroketiyê xwe derên. Gem kanibin bêtir vê çalakîna xurt bikin û proja netewa demokratîkê hir û proja însanî hir û hir weqasa hêriş siyaset li ser tê meşandin dixwazin vê projê tine bikin. Em ê bêlin di hundir sîstema bi seroketiyê de xurtkirin, di proja me yê netewa demokratîk de bêtir hêzkirin ji bo em kanibin hîn vê şoreşê bi ser bixin û rengekî cuda ji cîhanê re diyar bikin. Belê, baş e. Birêz Leyla gotina we yê dawî eger hebe mesaja we yê dawî hema kin. Em dixwazin dawiyê dîsa carekî din em vê rojê herî pîroz ji bo me jin em li hemî şehîdên Hezîranê ê bi rastî herî nirx heval Zîlan ê hir û hêştî rengê jinê berxedir dindir welatekî wek dewleta Tirk ê hetim. bi qirkirina gelê Kurd re ye. Ê hêşt rengê jinê Kurd li wir derkeve bi çalakiyan heval Zîlan, heval Sema bi hemî hevalên ê gihîştina asta şehadetê di hundir heyva Hezîranê de. Em li wan pêroz dikin û em dibên em soz didin vê şehîdna hetim em ê xwedî vê şoreşa xwe derkevin û em ê hetim ala azadiyê xurt bikin ji bo em kanibin bi civakekî bi hev re hevciyanekî azad jiyan bikin û carekî din em dibên em li Rêber Apo vê rojê pêroz dikin û înşala bibe roja serkeftiyê û serkeftinên taban em xwedî wê serkeftinê ne lê hîn em vê serkeftinê em bêtir xurt bikin bi berxwedaniya me û bi hêzkirina hêzên me yî eskerî, hêzên me yî siyasî bi di hemî cureyên hene hêzkirina hemî nirxên hene em kanibin xwedî vê şoreşê derkevin. Baş e. Birêz Ferîde eger mesajek wiha bê bi vê boneyê, boneya şoreşa nozdehî tîrmeyê taybet ji bo jinê wîn dikarin bêjin. Bi boneya şoreşa nozdeh tîrmehê em dixwazin dengê xwe bigihînin hemû jinan. Azadiya jinê di Rojhilata Navîn de winda bî. Ji ber wê yekê dibê ku em li dîroka xwe bigerin. Bi rihê şehîdên Hezîranê, bi rihê şoreşa nozdeh Tîrmehê em gav bi gav, dest bi dest, mil bi mil bi hevdu re ber ve azadiyê herin. Xeta ku li pêşa me xeta rast e, xeta wekheviyê û edaletê ye. Yê ku bi hezarsala şaristaniya medya tê de jiyan dikir û civak bi rê ve dibirin, em ê ber ve wê civakê bi ruhekî ne, bi demokrasiyekî ne, bi rengê jinê em ê vê civakê kanibin bigihînin azadiyê. Hemû jinên azadîxwaz azadiya xwe bi xwe lê bigerin. Ji ber ku azadî ne tê xwest ne tê ne tê dayîn, azadî tê istandin. Li ser vê esasê bi rihê şoreşa nozdeh tîrmehê li hemû jinan em şoreşa vejînê binbarek û pîroz dikin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê ji ew qedir bilind dikin. Îro bi me re bê mêvana me yê yekemîn birêz Ferîde Eybo. Birêz Ferîde gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Spas ji we re jî. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn birêz Leyla Eybiş. Birêz Leyla gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Em jî spasiya we dikin her û we em dawetî be vê bernameyê girîng kirin. Belê. Belê temaşvanên me yê ca bi rûmet, di xeleka îro de me xwest carek din em şoreşa nozdehî tîrmehê balê bikişînin ser taybet tevgera jin di hundir şoreşê de çawa xwe rêxistin dikê destkeftiyên ku bi dest xistine. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê spasiya herî mezin ji bo we ye ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.